Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Deprem û enflasyon. Em naçin, divirin û êdî biwerrene. Hem ji Xwedê re em misafîrperwerin. Li mala xwe ji yekî re mazî wan tîkirin, ji bo me hemiyan meziyeteke xweş û baş e. Em bi mêvanên xwe re kêfxweş dibin û dibin xwedî huzûr. Lêbelî piştî sê rojan êdî merev eciz dibe û ev yek ji me ji hinek kesan re êdî giran tê. Hem ji Xwedê re haya mêvanên me bi xwe jî ji vê yekê heye. Bi vê yekê dizanin û li gor vê yekê hereket dikin û heta ku ne mecbûr bin zêdetirî sê rojan namînin. Ji ber vê yekê bi vî awayê her du teref jî kêfxweş dibin. Lêbelê vê carê mêvanên me dibêjin, em naçin, li virin û êdî biwerrene. Kî vê yekê dibêje? Erdhêj û enflasyon. Ev yek ne kehanet û bedbînî ye. Lêbelê vê carê wisa xuya dike erdhêj û enflasyon ne mêvanên mala me ne. Wisa xuya dike ew ê wek ferdekî mala me bimerebin. Em hêvî dikin ku êdî xelas bibe, lêbelê ji çera liyê welê di xeberên erdhêjê li pê hev ji me re tên. Yani em bê naver dibêjin, tu kes ji xwe ne bawerê û ne di ewlehiyê de yê û em di nav tirsa vê yekê de ne. Ger hûn bala xwe baş bidinê, erdhêj dibêje, ez li vê derê me û naçim û vê yekê diqîrîne û ev yek jiyana madî û maneviya însanên me bi temametî guhertiye. Lewra dema ku binê piyên însan ne saxlem be, ne di ewlehiyê de be, ev yek dibe sedem ku lênerîna wî kesiya li jiyanê bê guhertin. Velhasil erdêj êdî ne mêvanê me yê sê rojan e, êdî bi me re ye û terka me nake. Bila ne wek bedbîniyekê, lêbelê enflasyon jî di nazara me de wek erdhêjê ye. Bila tu kes zen neke ku ew ê wek mêvanekî piştî sê rojan terka mala me bike. Lewra ew ê heta demek dirêj bi me re be û wek ferdekî malbata me di mala me de be. Bila herkes li gorî wê dema ku xwarin, vexwarin, rabûn û rûniştin hesabê wê jî bikin. Bi vî awayê hemû kes bila xwe hînê hebûna wî bikin û wî qebûl bikin. Dîsa bila kes nekevin nav hesaba ka ew ê kengî terka mala wan bike û bela sebeb texmînan nekin. Hûn ê bêjin tu baş nafikirî, lê ez ji bo Xwedê ji we dipirsim. Gelo em xwe hînê erdêjê bikin û her tim di bîra me de ku dibe her kêliye erdêj çê bibe qey tiştekî pîs e. Dîsa qebûlkirina hebûn û berdewamkirina enflasyonê û dîsa zanebûna xelasbûna buhabûnê li gor vê yekê îdamekirina jiyana xwe qey tiştekî ne baş e. Belkî Rebê me vê yekê ji me daxwaz dike. Ez gelek însanan naz dikim ku ji serê vê jiyana xwe bi vî şiklî didomînin. Ew kes ne ji ber erdêjê ditirsin, ew ne jî haya wan ji wî tiştê ku jê re enflasyon tê gotin heye.